Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê xişk û birêt Musulman, gelê Xwedan îmana Pêxember aleyhi salatu ve selam berî bihête hinartin yan wextekî nêzîk nêzîkî hinartina wî Pêxember aleyhi salatu ve selam çû gelê cara ber cehêlekê re dûrî. Evî cehêlî yê Romî bû ev cehêle. Ev cehêlê Romî zanîn û ilm li ser hindek kîtab hewa û kîtabet berî Pêxemberî aleyhi salatu ve selam. Zanîn li ser hebû. Pêxember aleyhi salatu ve selam da çite de vî kesî heqiyê bigerîtin. Zanî heqîqetek tiştekî hey meselen kafirên Qureyşa meselen îbadetê senemat kir û îbadetê xeyrê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel kir û şirk def hebû. Bes Rebbil Alemîn xwe wext da Pêxember aleyhi salatu selam parast bû ji her şirkekê, ji her tiştekê xwe heta pêxember nehatiye hinartin jî hêşta. Hêşta Rebbil Alemîn wehî bû nehinartî. Îca di vê fetirê de pêxember aleyhi salatu selam dîf heqiyekê diçû. Viya ronahiyê bizanîtin. Eva kafirên Qureyştiyan nêha dirist e. Ewî her gaveka ber vî cihêlê re çibû da çî defrên te xwarê û da pisyara pê ket wiha wisa. Piştî vê çendê gelê bisurmana piştî Rebbil Alemîn wehî bo pêxemberî eleyhî selat weselam hinartî. Piştî wehî bo hinartî Quran dilê pêxemberî de eleyhî selat weselam çû xwarê û piştî ngîne çû geyê xwe bidite deng û basa ve. Xelas. Ew Rebbil Alemîn Ezze we Cel bû firekirî, ewa ronahî û ew bû ewa bû Pêxemberê eleyhî selam hinartî û ewa ew lê digeriya. Piştî hîn gelî bisilmana, kafirên Qureyşiya teb'en ya rûn û aşkira înada ku geleka mezin gel Pêxemberê de eleyhî selam rakir. Da çi bêjine Pêxemberê eleyhî selam çunkî wan ev dîmene dîtbûn berî Pêxember eleyhî selam bihête hinartin. Da çi ke? Da bêjine Pêxemberê eleyhî selam Ev ev Qur'ane dev êkî kesekî Romî înay em çawa bawer ji te bikeyn? Te ew di exir ewa te ewa te ji dev vî kesî înay. Çi wehî bû te ji dev Xwedê Teala nehatiye. A wisa da dijatiya Pêxemberê eleyhî selat we selam ken. Rebbil Alemîn ayet îna xalê. Got, Weleqed ne'lemu ennehum yeqûlûne innema yu'ellimuhu beşer. Rebbil Alemîn çi got? Got em ekîd zanîn ey Muhammed aleyhî salatu selam ennehum yeqûlûne innema yuellimuhu beşer. Ev kesek kafiret Qureyşa dê bêjne dihên bêjne te bêjne tinê eve eve elmeke te li dev kesekê îna kesekê Romî ye. Rebbil Alemîn got gote Pêxemberê aleyhî selam em wê zanîn ew ev çende dikin. Piştî hingî Rebbil Alemîn got, Lisanu lezî yulhidûne îleyhî e'cemî we hâzâ lisanun erebiyyun mubîn. Rebbil Alemîn redda wan kesa kir, ayet li ser îna xwe re ev kesê dibêhên dibêjinê Pêxember aleyhî selam de vî kesê Romî yên de Qur'ana bixwîney kî ve wehî bo hatiye xwarê? Rebbil Alemîn got, Ev kesê Romî ezmanê wî ne ezmanê ereba ye, kesekî e'cemî ye. Ku hîn vê çendê pal dine pal bal vî kesî ve dibêjin evî kesî Qur'ana bo Pêxemberê aleyhî selam gotî kesekî ecemî ye. Erebiyê eslen nizanîtin. Eger bizanîtin jî sehke qewaida erebiyê çenda lêkda ye, çenda durist e, çenda ciwan e, çenda bi rêk û pêk e û tertîb e, kesekî ecemî neşêt vê çendê biketin. Rebbil Alemîn ev ayete derheqê wan kesa de îna xwar e ew ê digotiye Pêxemberê aleyhî selam tu yê ayeta bi xwe ji vê kesê Romî werdigirî. Rebbil Alemîn redde wan kir ku ev e axiftineke, wehyeke ji rexê Rebbil Alemîn Ezze we Cel ve ya hatiye xwarê. Wekî evro kes, evro dê gelek kes hên çi bêjin? Ev Qur'ane ne ew bo Pêxemberê aleyhî selam hatiye xwarê. Yan jî ev hindek zimanê erebî ye, meşhûre bi erebanî ne. Meşhûre bi xwe ye. Di girê dem bi netewê ve bo nimûne. Ne, Qur'aneke ya hatiye xarê bo her kesekî îmanê bînîtin. Bo her kesekî îmanê bînîtin. Vêca gelê bisilmana ev li gelek kesên îdîa wê çend dikin ev Qur'ane ya ereb e meşhûre pê nîne. Ne, bo her kesekî ye îmanê bi Rebbil Alemîn Ezze we Cel bînîtin û bi her mirovekê ser rî erdî ye bihêt bere vê Qur'anê ve bihêtin. Ev Qur'ana tijî bereket û nîmet, ev Qur'ana ku mirov bikête menhec bo jiyana xwe, Rebbil Alemîn Ezze we Cel bi mirovê razî bîtin. Vêca belê pa kafirên Qureyşiya çi dikir? Hemî dema, hemî derî va da çiken da dijatiya Pêxemberî eleyhî selatû weselam dikin bi çend bihane eka. Hêceta evî kesî ku kesekî Romî ye û hêceta evê çendê ku eve xêda el çavên me dikin û bi çend hêceta dahêne Pêxemberî eleyhî selatû weselam ku eve eve ne axiftina Rebbil Alemîn e û heta dîmayekî. Vêca gelê bi sirmana Em sehkêne Quran çenda rêk û pêk e, çenda tertîb e. Heta Rebbil Alemîn çi got? Gotê kesekî ecemî neşêtin vê Quranê bibêjin îlla ev e. Çi ye bi zimanê erebî ye, Rebbil Alemîn ya îne xalê kesê ecemî neşêt vê çendê biketin. Vêca ev e thabit bû ku ev e wehyeke ji def Rebbil Alemîn Ezze ve Cel hatiye xalê. Her wisa gelê bisurmana ayeteka dî ku derheqê kesekî dî de hat bîte xalê, Umarê kurê Yasirî. Razîbûna Xwedê Teala lê bît. Umarê kurê Yasirî dema îman înayî Pêxemberê eleyhî selatû weselam ku ev e pêxembereke ji def Rebbil Alemîn Ezze we Cellî hatiye xwar îman bi Rebbil Alemîn Ezze we Cell înayî ku wehyê bo Pêxemberê eleyhî selatû weselam firê diketin ku Xwedayekî bi tenê ye bê şirîk e bê heval e û senemperestî hemî hêlay û piştingî dawet gel deybabê xwe kirî Yasir û Sumeya Dawet gel wan de kir û ew jî bisilman bûy, kafirên Qureyşî hatin ev kese girtin û tezîb dan û gelek êşandin û gelek nexweşî bû çêkirin. Heta wê radey deybabên Umarî razîbûna Xwedê Teala li her du ka bît ku du şehîdêt êkê bûn yêt Îslamê, kafirên Qureyşî ev her du ke kuştin. Pêş çavêt Umarî. Û piştîngî Umar razîbûna Xwedê Teala lê bîtin, Gelek hate êşandin destê kafirên Qureyşiya da. Gelek hate êşandin heta wî radey kafirên Qureyşiya gotê kufrê bi dînê Îslamê bike. Pêxemberê eleyhisselam haşekî xebera bêjê ûha wisa Umarê kurê Yasirî ev kiryare kir û piştî hingî nekuşt. Hate dev Pêxemberê eleyhisselat wesselam. Yê bi xem û bi girî gote Pêxemberê eleyhisselatû wesselam min xeletiyeka gelek geleka mezin a beramber te kir. Ew jî min xeberê dikotîne te bes pa ez gelek gelekî êşandî û gelek nexweşiya bû min çêkirî heta bes ez şiyam heta bes wel min kirî ku ez van axifna bibêjim. Piştî hingê Rebbil Alemîn ayet îna xwarê derheqê vê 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 rîdanê da. Ku ew jî Rebbil Alemîn got, Men kefere billahî min ba'dî îmanîhî. Her kesekê kufir kirî û piştî wî îman înan û kufir kirî û ji dîn Îslamê derkeftî, xilas ev ê tekîd kufir kir. Xilas ew kufra wî ya serîh e xilas. Ew kesekê gunehkar e û dê çite cehennemê. Îlla men ukrihe ve qelbuhu mutmainnun bil îman. Îlla ev kese nebîtin Ku kufirê diketin bes kufira kirin çanê gelekî hatiye êşandin, gelekî hatiye qutan û yê hatiye tezîbdan ji mecbûriya xwe ev çend dewa kirî. Ve qelbuhu mutmainnun bil îman. Belê pa ewa bi dilê wî de çi cara ew nîne, ew ê bi ezmanê xwe gotî. Çi cara ew nîne. Dilê wî gelekî cêgîr e. Vêca gelê bisilmana ev kesek tehdarî lê bihête kirin, axifina kufrî bibêjîte, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle lê nagirîtin. Û Rebbil Alemîn dê li vî kesî borîtin. Ji ber çi? Qelbuhu mutmainnun bil îman. Dilê wan çanê ne mutmaîn in bi îmanê. Dilê wan tijî ne ji îmanê. Ev kese çi cara jê venabin. Welakin men şerahe bil kufri sadran fe aleyhim gadabun min Allah. Belê xwe ew kesê bi aşkirayê kufrê dikin, xilas. Eve dê xezebek ji rexê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel bo wan hê. Dê kerbet Rebbil Alemîn Ezze ve Cel ji van kesa vebin, we lehum ezabun ezîm. Û eve dê kevne di îzayekî gele gelekê mezin de roja qiyametê. Vêca ev ro ev kesê tên kufrê bi Rebbil Alemîn Ezze ve Cel dikin. Ev kesê têne ser kenalê televîzyona. Ev kesê tûrên civakî de û dê hên dê dijatiya dînê Îslamê kin. Ev kese yê bi aşkirê dibêjinê çi Xwedê nîn, yê di aşkirê dijatiya pêxemberiyê nîn, yê bi aşkirê dijatiya dînê Îslamê dikin, belê wellahî çi cara ev e neşên vê çendê bikin. Û ev hecete jî bi wan nîne, bêjin pa dilê me yê sêdem axiftin tenê bihête gotin, yan jî hindek kes hecetê bo bigirin, ne. Rebbil Alemîn got ev kesê dijat aşkirayê dijata Îslamê diketin, lê ev e çine di îzayekî gelek gelekî dijwar de û Rebbil Alemîn Ezze ve Celle çi li van ketin, roja qiyametê dikete dikete di agirê cehennemê de. Vêca gelê bisilmana em duaş Rebbil Alemîn Ezze ve Celle kên ji wan kesa bîn ku tijî dilê me îman bîtin. Çend tehdarê li me bihête kirin jî, em xwe afna xelet bêjin jî, ew bîtin ewa dilê me de, eva Rabbel Alemîn Ezze ve Cel kiriye dilê me de ku ew jî îman e. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.